Navê me Sabah Osman e. Endama Meclisa Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD me. Hem jî hevseroka Partiya Yekîtiya Demokratîk ya Herêma Cezîrê me. Rastî de em destpêkê de em dixwazin vê bînin ser ziman. Di destpêka êrîşê ku nehê cotmehê de heta roja îro tê meşandin bi saya dewleta Tirk û hevkarê wê ne ser gelê me yê ku Bakur û Rojhilatê Sûriyê de jiyan dikin. Rastî hedefek wêna ji esasî heye ku karibin vî gelî êdî qirkirin bikin, vî gelî tine bikin, îrada wan bişkînin. Ser vî esasî jî vê êrîşê kirin ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê de. Ji bo wilo jî em îro dibînin dewleta Tirkî û hevkarê wê ne. Di nehê cotmehê de çawa destpêka êrîş ser serê Kaniyê kirin, ser Girê Spî kirin, berî wê ne di sala êrîşê xwe ser Efrînê kirin, çawa gelê me yê Efrînê bi zor û zulmê wê ji xaka wê ne derxistin û texîrekî demografî li wê de hat çêkirin. Dixwazin careke din îro li serê Kaniyê li Girê Spî vê şêwazê bi kar bînin. Ji bo lo jî êrîşê xwe bi hovane çêkirin ser xaka me ê a Bakur Rojhilatê Sûriyê. Em îro dibînin dewleta Tirk li vê de tenê têrê nekirê, hovatiya xwe hîn dewam dike û hîn êrîşê xwe meztir dike. Em îro dibînin îro çawa dewleta Tirk şexsê Recep Tayyip Erdogan de em îro dibînin çawa ev dewlet ew ev şexs dixwaze bi hemik renga bi hemik şêwaza karibe vê şoreşê ew vî gelî têk bibe. Em îro dibînin êdî şexsê Recep Tayyip Erdogan çawa bûye êdî rengekî hovane vî êrişî dimeşîne êdî hûnda bûye êdî har bûye dixwaze hemik rengî bi kar bîne vê şoreşê têk bibe. Em îro dibînin ku rastî rastiya gelê xwe jî em bînin ser ziman hemberî vê hovetiya û vî êrişa a ku tê meşandin em karibin vêna jî bînin ser ziman. Ji ber ku destpêkê de em hertim vê dibêjin em behsa berxwedaniyê dikin em behsa tekoşînê dikin û bilmuqabil jî em behsa gel dikin. Eger eger gelê me ne xwedî nirx baya, eger gelê me ne xwedî berxwedaniye ba, eger gelê me ne xwedî asta tekoşînê baya, ev qas êrîşî ser nedihatin kirin. Em dixwazin çima vê nuqtê bînin zekirkirin? Em îro dibînin hemik dewletê cîhanî hev hevdîtina de ne. Hemik dewletê cîhanî dixwazin hinek plansaziya ser me bimeşînin, taybet gelê me ku îro li vê de jiyan dikin. Çima? Ji ber ku êdî rastî gelê me ê ku li vê de jiyan dikin xwedî hêzekî pir mezin e. Xwedî nirxekî pir mezin e. Ji ber ku êrîşê êgo tên kirin, êrîşê pir mezin in. Lê ema bilmuqabil jî gelê me jî xwedî berxwedaniyekî pir mezin e. Ji bo lo jî hemik hevdîtinê êgo tên çêkirin, şexsê gelek dewleta de, taybet wek dewletê dewletê uzma wek Rûsya, Amerîka, Tirkiye dixwazin hinek tişta gorî plansaziya xwe û mesalihê xwe yê şexsî pêk bînin. Lê ema bilmuqabil jî em dibînin berxwedaniya a ku tê meşandin Ticarî ne berxwedaniyekî kêm e. Îro em dibînin di çawa me behsa Efrînê kir, kompliya wêna jî dewam dike. Îro li serê kaniyê li Girê Spî lê ema em îro dibînin bilmuqabil îro komkujiyekî pir mezin berî çend roja berî du roja dewleta Tirk û hevkarê xwe bi sîlahê herî giran ser miletê me yê ku Efrînê ê ku li îro li Terefetê jiyan dikin komkujiyekî pir mezin hatin çêkirin. Em dikarin girêdayê vê komkujiyê vê bêjin. Çawa em bînin ser ziman komkujiya ku li Helepçe hatî çêkirin di sala 1988 de çawa bi sîstemekî pir qirêj a ku dewleta Iraqî ser gelê me ê ku îro di Helepçe de jiyan dikirin rastî komkujiyekî pir mezin ser wana meşandin bi hezara gelê me êdî Şehîd xistin hezara gelê me qetliam ser wana hatin çêkirin. Ew kompliya û komkujiya a ser gelê me hat çêkirin. Îro bi seda bi saya dewleta Tirk û hevkarê wê na tê meşandin ser gelê me ê ku îro li Bakur Rojhilatê Sûriyê de jiyan dikin. Îro hovetiya wana giya destê wê na giya zarokê me ê ku îro li Til Refetê jiyan dikin. A ku daxwaziya wana tenê ew bû karibe nefesa azadiyê xweş jiyan bikin û nefesa azadiyê bikişînin. Lê ema ew nefes jî li ser wana qut kirin. Zarokekî temenê wî na pênc salî bû, heft salî bû, deh salî bû. Ew jiyana wana tune kirin. Bi vî rengê hovatiyê, rengê vê êrîşê rastî dixwazin însaniyetê jî têk bibin. Dixwazin van zaroka jî jiyana wana jî ji dest bibin. Dixwazin ji ber ku em hertim dibêjin daxwaziya gelê me ew berxwedanî û azadiyê wekheviyê. Ji ber vî esasê jî zarokê me îro em dibêjin pêşeroja me ne. Zarokê me. Bi rengekî dixwazin jiyana xwe jî azad, dixwazin nas bikin bê jiyan çawa derbas dibe. Dirin dibistana fêrî ziman dibin, fêrî çandê dibin, fêrî exlaqê dibin. Lê ema dewleta Tirk jî êrîşî wê dibistanê kirin û ewqas zarok şehîd xistin. Îro rastî em vê komkujiyê a ku ser gelê me hatî kirin em şermezar dikin û em qebûl jî nakin. Ji ber ku rastî ev komkujiya a hat kirin ne tenê di şexsê miletê me yê ku li Til Refat ne şexsê zaroka de bû, ev şexsê hemî gela de ye. Taybet gelê me yê Kurd ê ku îro li vê de jiyan dike. Ji ber ku dewleta Tirk rastî êdî bi rengekî hovatî hertim her tim û hemik şêwazî bi kar tîne. Çawa sîlahê ê qedexekirin cîhanî li serê kaniyê û girê spî bi kar anî, îro komkujiyê şexsê zaroka de pêk tîne. Ji ber ku dewleta Tirk rastî dixwaze hertim ji bo armancê xwe û xewê xwe yê Osmanî careke din vegerîne, hemik şêwaza bi kar tîne. Lê ema em vê dibêjin ev qas êrîşê ku dewleta Tirk tîne, Ruxmê ku ev qas dewletê Osma ê dibêjin em parastina mafê mirova dikin, lê ema em îro dibînin pêşiya hovetiya dewleta Tirk û hevkarê wê ne bêdeng dibînin. Ji ber ku rastî ev ev hovetiya dewleta Tirk û êrîşê dewleta Tirk êdî giyayê astekê tu nema karibi pêşiya wê ne qebûl bike. Êdî em îro dibînin hestê gelê me çawa gava zarê wana şehîd bikin şehîd dikevin hestekî pir mezin derdixin holê. Bi rengê dîlana, bi rengê strana, bi rengê kêfxweşiyê derbas dikin. Îro em dibînin ruxmî wilo jî gelekî êşekî pir mezin gava tu îro dibînin zarokekî temenî na pênc salî ye heft salî ye tê kuştin û qetil'am ser wana tê çêkirin ku sûncê wana tune bû, zenbê wana tune bû tenê dixwestin azad jiyan bikin, dixwestin di vê jiyanê de hîn meztir bibin. Lê ema dewleta Tirk ev maf jî neda wana. Ji bo lo jî em îro em em vêna dibêjin, em net dibêjin û em zelal dibêjin. Rastî pêşiya ev qas êrîşê ê ku tên kirin wek gelê Rojava, wek gelê ê ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê dî em êdî qebûl nakin. Dewleta Tirk dixwaze vê îradê tune bike, dixwaze gelê ku li vê de jiyan dike teslîm bibin. Lê ema em vê mecalê nadin pêşa we. Rastî dixwestin şexsê gelek hevalê me, şexsê gelek şehîdê me, şoreşa me jî têk bibin. Em dixwazin terkîz li ser vê nuqteyê jî bikin. Çawa dixwestin destpêka êrîşa a ku ser hat ser gelê me û ser xaka me ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê, dixwestin di şexsê jin de jî vê şoreşê têk bibin. Çawa di milê siyasî de û eskerî de û civakî de jî dixwestin jinê me qetil bikin, şehîd bikin. Dixwestin nû vê şoreşê jî têk bibin. Lê ema ruxmî wilo jî em derdora şehîdê xwe em hertim kom dibin. Em derdora gelê xwe em hertim kom dibin. Em berxwedaniya xwe û tekoşîna xwe em hertim bilindir dikin û em zêdetir dikin. Ser vê esasî jî rastî girêdayê komkujiyê ê ku ser gelê me tê çêkirin em şermezar dikin û em qebûl nakin. Û rastî hestê me ev e, bi azadiyê, bi tekoşînê, bi wekheviyê em ê hertim em ê bi ser bikevin û bi rengekî demokrasî wekheviyê jî em ê jiyan bikin. Çawa em hertim em dibêjin, çawa em hertim em dibêjin em heta asta serkeftinê em ê jiyan bikin, tekoşîn bikin, berxwedaniyê bikin. Ji bo wilo jî heta em negin asta serkeftina xwe jî em ti carî berxwedaniya xwe û tekoşîna xwe jî nasekin. Em gelekî xwedî nirx in, em gelekî xwedî şehîd in jî û ti carî em dû şehîdê xwe û nirxê xwe û xaka xwe venagerin û em ê her dem jiyanekî azad wekhev hemî gelê xwe bi rengekî wekhevî em ê li vê de jiyan bikin.